Tamam. Tamam. Viya 15 sal e ez vê ez û ev Ahmet Gîzlî em bi hev re dişixulîn. Ez ewila xwe çiraxê ber destê wî bûm. Îcarê du salan bi hev re şixulîn. Em jî hîn bûn em hostatiyê îcarê ez viya 15 sal em vî îşî dikin. Îşekî zehmetlî ye, kevir e. Em gunda de dişixulin. Gund de dişixulin. Em çewre köylerinde dişixulin. Em di her çiyayê Metîna em her derê de yanê dişixulin. Em va kevira ji vay kîlometrek nav gund de girişa gund de ji me re kepçe dişkînî û tînî vira em îcarê balyoza ê mezin em dişkînin. Em çê dikin. Em çê dikin û pê dîwarê xwe lê dikin. Em tabî kê em dibetilin yanê viya viya hostatî ji viya re lazim e. Her kes nikane vê îşa bike. Zani? Yani siradan însan nizane vî îşa bike. Yekê hîn nebe. Em jî ewla xwe çirax bûn, em ber destê hosta şixulîn, em jî îdî em hîn bûn yanî. Em bi em bi horsê dişkînin û em dûz derdixin yanî. Fam dikin? Her kes dikare? Her kes nikare vê îşa bike xwe. Her kes nikane yanî yekek hîn nebe nizane va îşa va kevirana dûz derxin. Kevirê xwe em heya dûz nekin zaten em tedî kevira didin dorê em heya dûz nekin weta em dûz nekin dûz dernakeve. Xwar dişikê îcarê em nikanin dûz derxin. Em kevirê xwe dûz datînin em ortê dixin dûz derdikeve. Yani bela ku dûz derdikeve wê hewî. Yani her kes nikane vê îşa bike ne meslegê yani yekêk hostatî nizane zaten nikane. Em em hostayê keviran e hin başka hostayê qaliba qalibin başka host yani yani her kes her hinek bi hawakî nanê xwe derdixin. Abî zehmeta wî kevirê reş zanin. Saet şeşa din başle dikin. 6:30 başle dikin. Heta roher avan dewam dikin. Yani hele gund de cîwar köy giş aynî ye. Yomî em dişoxlin, qibale jî em dişoxlin. Ferq tune ji me re yanî. Ew îş halî ye. Îja ji zehmetê wî pir e. Îja ji me û şûnda hûn bêjin nikîk bikin tune ne em çar heb in. Em çar heb wisa niha vî îşî dikin. Wala li gundê me yê jor jî du sê heb henin. Ew jî dikin. Jê vir de kes vî îşênkî zor e kes nakabe. Bela zehmeta wî pir e, kes pir nakabe. Kevir ji me wê de, kevirê me ne. Kevir reş e, zatenê qereş daxêz dibînî wana. Kepçe ji me dişkîne. Car heye berê me bi desta dişkan, ana kepçe ji me dişkîne, dixe qemyona tîne vir, dîsa em dişkînin, bi horsa em dişkînin û em pê lê dikin. Yanî ew jî şikandina wan jî yanî ustatî jê lazim e. Tu wa yan deynî yan gere duz be, tu duz lêxe. Hindikî yan me yan dere. Nabe. Ema wexta tu duz lêxe ji kevirkî sê çar kevir derdikeve wela wî. Hala ev bû 14 15 20 sal em dikin vî îşî. Eskeriyê şûnda me vî îşî kira. Berê jî me dikir ema ji eskeriyê şûnda me vî îşî kira. Wey 20 sal heye. Patronê mezin ben e. Ne em in. Îşte em ben girê didin ê xwe goşa didin teraziyê. Her du goşe me da teraziyê û benê xwe davêj zaten ê jî gudarî ew kî teraziyê nake cam nake. Tu kevirê xwe didî tînê ben û dijdînî. Pişt wan tije dikî bi xercê lê dikî. Tewsiya ser inkî önemlî ye. Tewsiya ser çiqey diwarê te pîs be jî tewsiya ser te xweş bike dîwar xwe gustermîş dike abê. Piştî me hûn bêjin kî kes vî îşî nake. Ê tûla dike. Em em diwarê tûla jî dike. Ê bloqa jî dike. Yalnız vî hinkî sıkıntilî hinkî zor e. Kes vî îşî nake abê. Ya zor e. Em her çar in. Ka baxalim jî şûnde kes tine. Vî îşînkî zor e. Ew îşê qalib dikin. Em jî çû qalib erokê çû qalib qalib îşî tu rabe lêx û jê ki me wî îşî nekir. Min got ez wî îşî nakim abê. Îja dîwarê kevira em ewil de viya dikin. Em tûla jî dikin. Bloqa jî dikin. Yalnız gayet ekstra em viya pir dikin abê. Hewa rabe. Yani em gedê xwe em bêjin vî dîwarî bielime vî îşî em hîç naxwazin. Sıkıntılıyekî. Em xwe gedê me em bêjin hûn bêj tewsiye bikin em nakin. Bira nek zor abê. Pir zor. Hele hele taş qirmak yekî sıkıntılî abê. İnsan eyn sıkıntı. Kevirê mezin tu rakê. Em çar heval qe necar heye em du heb derin. Hevalê me kî îja gere van kevirê mezin viya kevir piçûk e. Kevirê mezin du heb sê heb radêlin datîn zor hinkî siqintilî ye. Ayî yanî hinkî zor a be viya siqintilî ye. Mesela tu kevirê didî tu xwe tişt nabe ez ê xwe deynim vî êxilikî bigirim ê tu hinkî jê fireket kevir ket. Gere tu dîqetlî bî hinkî siqintilî dîqetlî bî. Îşê xwe saxlem bike.